Belê dawî rewşa li Iraqê û her wiha daxwazên xwepêşenderan, em derbasî Bexdayê dibin Doktor Mecîd Micbaz, mamosteyê zanîngehê û çavdêrê siyasî mêvanê min e. Silav bo te Doktor Macid. Destpêkê de wê yekê bipirsim, ew wêneyê Bexdayê, wêneyê Iraqê, gelo Iraq bûye du alî, tu çawa dinirxîne? Silav ji we re, ji we re û ji kadrê televîzyona we û temaşevanê we re. Divê ku em amaje bi rewşa siyasî ya Iraqê bikin ku ku li ser esasê du parçeyan be. Niha em eger em têbînî bikin ku di nava mala Şiî de hêzên çarçoveya hemahengî û rewta Sedrî li Iraqê belê mala Şiî mal mala herî mezin e li Iraqê. Mala Sunî jî heye û mala Kurdî jî heye û nabe ku em bêjin Iraq bi hatiye perçekirin ji bo du perçeyan. Lê ku dîtinên siyasî hene ew jî dibînin ku dixwaze ku tekez bike dîtina xwe û projeya xwe. Di aliyê xwepişandanan de di destûrê de jî mafê xwepişandanan heye û pabend dike yên xwepêşander yanî jî ku dîtina xwe derdibire ku bi bi awayên sivîlane û bi awayê destûrî bike. Ku em di gotarê wan de dibînin jî ku banga zimanê diyalogê dikin ji bo geştin çareseriyê niha. Yên derdor çavdêriya rewşê dikin û dizanin ku ku Iraq rewşa li Iraqê ne kêm e ji yanî neyê zêdekirin li rewşa Ukrayna û herwiha projeya Sînî û ya Emnî, emn û ewlehiya Iraqê niha ewlewiyeteke li cem cîhanê, beriya ku bibe ewlewiyeteke navxweyî niha, belê nakokî di nava mala Şiî de, ev bangewazî ku tên kirin ku niha jî Beriya min jî bang li birayên Kurd û Sunne jî bang kirine, niha ku agirê di nava mala Şiî heye, Malên din jî bê par nabin jî divê ku birayên Kurd û birayên Sine ku destêwerdanê bikin bi hêzekê û fişarê li aliyan bike yên nakok in nav mala Şiî de. Belê Doktor Macid nexwe gihiştina çareseriyê çi ye? Em binemaya çareseriya vê rewşa aloz ku niha di cehda Iraqî de tê jiyandin çi ye? Ew di aliyê yasayî de gelek çareserî hene yên yasayî. Ew jî bingeha nakokiyan siyasî ye. Eger li hev kirin û diyalog bi hev re kirin, çareseriyên yasayî hene. Eger ku bixwazin berê xwe bidin Encûmena Nûneran û û di dema danîna hilbijartinan dênin yan jî ku hikûmeteke bi hin selahiyetan demkî dênin ku erkê wê danîna dema ji bo hilbijartinan û di mesela bûdceyê de ku Iraq niha pêwîstî pê ye yan jî ku bixwazin li ser hikûmeteke Kamilê selahiyata ku wê hebe li hev bikin, hemî aliyên siyasî tê bin. Ev çareseriyên ku hene lê niha aloziya ku heye, girêka ku heye divê ku li ser mêza danûstandinê hemî bijarde hebin. Ku eger hişmend di destêwerdanê di vê yekê de bikin dê çareserî hebe. Doktor Macid destpêşxeriya Serok Barzanî hebû ji bo danûstandinê di navbeyna aliyan de. Her wiha Serokê Herêma Kurdistanê got ku ew dikarin vê mêza danûstandinan li Hewlêrê deynin. Di wê derbarê de ger dîtina te bigirim. Belê, belê ew destpêşxeriyeke hêjayê ji aliyê yasayî û siyasî de. Me got ku ev destpêşxerî pêwîstî bi cîbicîkirinê heye. Me destpêşxeriyên din jî guh lê bûn ji aliyê desthilatdaran ên Iraqê lê heta niha tu nehatiye bicîkirin. Em dixwazin ku bikeve warê cîbicîkirinê de ew destpêşxeriyên ji aliyê mala kurdî destpêşxeriyên cihê giringiyê ye û divê ku aliyên ku krîzê divê guh bidin va dengan. Her wiha destpêşxeriya birêz Kazimî ji ew pêşwaziya navdewletî jî ji bo wê destpêşxeriya Kazimî ku guncayê digel destpêşxeriyên ku serkirdeyên Kurd yan jî serkirdeyên Sunî gotine ana niha hemî piranî yek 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 helwêst in li ser van babetan ku zimanê diyalogê li Iraqê çêbe di vê qonaxa dijwar de lê heta niha hemî destpêşxerî neketine warê cîbicîkirinê. Û ez jî behsa wê karînên ew aliyên desthilatdar li Iraqê ji bo ku bixine warê cîbicîkirinê de. Doktor Macid her wiha ji alî sekna navnetewî jî her daxwaza diyalogê tê kirin ji alî welatên Ewropa ve ji alî Amerîka ve neteweyên yekgirtî jî Cunamî destnîşan kir ku diyalog danûstandin baştirîn çareserî ye. Sekna navneteweyî girêdayî aloziyê tu çawa dibîne? Belê, wek me amaje kir ku civaka navdewletî ewlehî û aramiya Iraqê ji bo wê girîng e, ji ber ku navçe xwe li wê yekê nagire ku krîzeke nuh çêbibe, ji ber ku navçe bazara enerjiyê di metirsîdiyê de xwedê neke ku Ku nearamiyek li Iraqê çêbe dê bandora xwe ya neyênî li ser welatên navçeyê hebin ku krîzeke cîhanî jî hebe. Civaka nêvdewletî dixwaze ku aramiya Iraqê hebe. Derbarê her wiha girêdayî Amerîkayê jî Amerîka her tim dibêje ku ev yek pirsgirêkeke navxweyî ye. Amerîka girêdayê Iraqê ye li gorî peymanên ku hene li ser Amerîka pabend e bi hin ku proseya demokrasiyê biparêze û sîstema siyasî biparêze. Belê bangên ku ji bo guhertina sîstema siyasî yan jî serrastkirina destûrê ev bangên Pejirandî ne lê ku ew babetê din ku tên kirin li dijî proseya siyasî ev babet mucazefetê de ye û nabe ku bêtiriya ku xwedî desthilat in li Iraqê vê yekê bipejirînin. Wek me bihîst jî ku Ji aliyên Sinne û birayên Kurd beriya birayên Şîe ku proseya siyasî were parastin û proseya demokrasiyê li Iraqê were parastin û îmkaniya wê yekê hebe ku bê serrastkirin destûr. Spasiya te dikim Doktor Macid Micbaş, mamosteyê zanîngehê çavdêrê siyasî ji Bexdayê li gel me bû.